Wezîrê Berevaniya Tirkiyê di civîna xwe de li gel berpirsên Amerîkî di çarçoveya Kongreyê Mûnix yê Ewlehiyê hejmarek mijarên giring guftûgo kirin ku di nav wan de dosyaya Sûrî jî guftûgo kirin. Li gorî medyayên Tirkî ku Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Xelûsî Akar li gel her yek ji Wezîrê Berevaniya Amerîka Patrick Shanahan û şanderê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê James Jeffrey û endamên Encûmena Pîrên Amerîka civiya. Li gorî zanyariyan, ku Wezîrê Berevaniya Tirkiyê ji berpirsên Amerîkî re diyar kir ku rêxistina pkk û PYD sedema sereke ne ji kêşeyên di navbera her du welatan de û herdem peywendiyên wan têk dide. Xelûsî Akar her wiha diyar kir ku pkk û PYD nûneratiya birayên me yên Kurd nakin û armanca Tirkiyê bi tenê tîrorist in, ne Kurd in û eşkere kir ku binavkirina rêxistina pkk bi navê Kurdan şaştiyeke mezin e. Navborî her wiha diyar kir ku YPG û PYD baskê pkk ne li Sûriyê, lewma derxistina PYD ji bakurê Sûriyê giringiyek wê ya mezin heye ji bo ewlehiya sînorê Tirkiyê. Di dawiya axaftina xwe de Akar tekez kir ku pêwîst e pkk û rêxistinên bi ser ve li Sûriyê li devera aram nemînin bi dirêjahiya 440 kîlometrî û pêwîst e Tirkiye ewlehiyê li wê deverê peyda bike û biparêze ku bi gotina wî Tirkiye rê nade ku tîrorist li ser sînorê wê bimînin.